Geriyan li Kurdistana mezin xewna 20 saliya min bû. Xwedê kir ku min Başûr, Bakur, Rojhelat dîtin û nûke li Rojavayê Kurdistanê me. Sereray wê berxwedana ku çendîn sal in li vêrê tête kirin, hêjta rojane li derdorên bajaran û carna kolanên di nav bajaran de jî têne topbarankirin. Dema ciwanên Rojava di paşerojê de dihizirin, çi tê bîra wan? Musteqbelê me li vê Amûdê vala ye. Dûma ez Amûdê min vala ye. Lê ez derkevim derve. Yanî ez bes e dibêje dixwazî bibe çi musteqbel e. Ê min ez dixwazim bibim şêf. Şêfê xwarinê? A. Ez montejata çê dikim û ez difiroşim û ez xwarinê çê dikim. Dixwazî li vir yan li dereke din şêfîtiyê Na bikî? teb'en dixwazim welatê xwe ez bibim şêf. Êm em çi dixwazin? Em dixwazin welatê me pêş kevin. Em wilo dixwazin. Bes tala me nû ev însan vê de ne valayî. Ez ez karim bêjim ez hêviyek min heye yanî ku salê bê de em xwe azad bibînin. Xwe welatek azad bibînin ku mafê me tê de hebe û wek heme gela ku cê xwe di welatê xwe digirtin em jî cê xwe di welatê xwe bigirin. Bi serbestî em karibin biştaxilin, nerîna xwe bidin. Ji ber ku ana em di zirûfê herbê de ne yanî hebekî zehmet e. Belkî em karibin van tişta bikin. Ji çûn û hatinê bigir, ji zimanê me bê, ji mafê me bê. Ana em di astengiya de ne. Salê bê înşallah wê xweş be. Baş wilo. Nizam stran pê ket wexta xwe de bû. Tam wexta xwe de bû. Yani montajî jê ne lazim e. Ji xwe her kes dixwaze di pêşerojê de xurt be, aştî hebe, bigihêje tiştê ku ew dixwaze di demê bê de rojên xweş jiyan bike û bixwaze bigihê ew tiştê xwe dibe ku ber xwe bide. Yanî dixwaze bigihê lê niha dema ku niha em tê de li Rojava Gelek tişt hene dibin sedema ku em negihên vî tiştê hane. Ke ez xort mesela min hendese xelas kirî û bi rastî karê hendesê tune yanî ev tişta giş mesela muteliq bi zirûfa bi wed'ê nexweş bi van umûra fe em bi hêvîn yanî inu wed'e îstiqrar bibe çi talibek hebe xwendibe karibe di mecalê xwe de bişixule karibe karê xwe bi cî bîn yanî. Yanî me pênc sal e xwend li xerîbiyê û em vegeriyan bi rastî em li bende ne em firsetkê bistînin gi em jî besma xwe têxin bajar de bi karê hendesê em tişkî bikin û em bi hêvî ne ev tişteya demê pêş de çêbibe înşallah. Ji ber mere çi karî bike ji xeyrî karê xwe mere nikare îbdaê tê de bike xwe nas kir. Ji ber esasê kar hizkirin û hizkirin tune mere pêş nakeve. Berê. Ez mialij fîzyayê min, haliyê li nexweşê min î ê mala ez wan dimeşînim. Gi min dî wed'ê li vê dekê eno bi rastî pêşketin hebe ez ê ji xwe re merkezekê vekim. Pêşketin tune be bi rastî ja wed'e zehmet bibe cibar yek li welatê xwe namîne. Xwedê vêya îca tiştê nefikirîn zêde. Fikirê me dixwaze jiyanek azad be, jiyanek bi rûmet be. Yanî mere pêşerojê bifikire, di dema pêşî de bifikire, di heyatek de, jiyanekê de xweş bifikire. Û ji bo misteqbel yanî wek dibêjin zarokê me vê tirsayê nebînin. Bi rastî wexta em zarok bûn jî me timî me digot di misteqbel de em dixwazin bibin filan tişt filan tişt. Lê mixabin yanî ev zirûfên ku li Sûrî çêbû bi şeklekî am em negihan ew ew hêviyê xwe ew ew tiştê ku em tê difikirîn. Yanî me digot belkî em herin ino camîata bixwînin em feradan em firehekî baş xwe bixwînin em bilmuqabil ino em bibin tiştekî ino karekî me taybet çêbibe. Lê zirûfê Sûrî ev tişta nekir. Lê wexta ez bêm misteqbel ez bêm misteqbel tune yanî. Xwedê li vê dekê bi rastî êd misteqbelê xwe bifikir serî girkî bêşte. Li vê dekê xaseten Rojava. Yanî meselen ev va xwendekarê me ez jî yek ji wan bûm meselen. Min heya bekalorya xwendiye. Ê min dî yanî ê pêşiya xwe me dîtin ê şehadê wan bi wan re bûn. Şehadê wan bi wan ma yanî ti fêde li wan nedikir. Rastî ez mustaqbel difikirim ez di amanê difikirim. Min biner, min biner. Ê. Di amanê de no zewac, istiqrar, meşrokî merov xas hebe. Erê. Merov bi ehlê xwe re be. Erê. Tiştî zêde ye. Ka li vir bine. Erê. Bêj bêj. Û çî din? Çî din? Ew ev yanî a muhim no şolekî merov baş e, merov mirtah bi nefsî yen û merov bi ehlê xwe re be, meşrokî merov xas. Ev tiştaya hebe golek û ma golek jî xwar. Ji bo xatirê çavê. Can bi gorî welêt kelo cano Navê xwe li van ewran ke cano. Di demê pêş de wê wê tiştê ku em bixwazin wê xuya bibe. Ji ber ku ji ana de hêviyên me hene yanî hêviyên me di hêviyên me ji bo demê pêş hene. Ji bo rojava hene, ji bo ji bo rewşa me hene. Ji bo wê wê hêviyên me yê ana hebin wê pêşeroja me, siberoja me wê xuya bibe, wê wê eşkere bibe ku hêviyê me wê pêk were. Destpêkê spas ji bo tiştekî ku wilo tê kirin ez jî wek ciwanek kurd cihê xwe tê digirim. Û ez kêfxweş im ku ji Rojava me, bi rastî kêfxweş im. Ji bo siberojê hêviyê min hene. Hêviyê min hene ku ku wê rewş ne wek rewşa niha be. Li ser rewşê wê bimîne. Bes lê tişta ku ana ez xeyal dikim û difikirim ji ber ku ez ana amûra gîtar dixim ez ê gîtarvanek gelkî baş ango muzîsyenek baş pêşketî ê xewn û xeyalê min ew e. Spas. Spas. Tişta ku ez pê difikirim hemî di nava hunerê de xwe bi cih dikim. Ku xwe wilo xeyal dikim ji dervî wê tiştekî din xeyal nakim ji bo xwe ku ez wekî jin bibim muzîsyenek baş di milê hunerî de. Hem hunerî, siyasî, rewş bi giştî Rojava wê baş bibe. Û gava ku hêviyê me hebin, baweriyan bi vê tê ku hêviyê însanan hebin wê pêk were. Em li vir in kanya Kurdan e cano Heriya xwe nadim zêran e cano. Te. Aa, çavan were kî Vê malbatê de em sê kes jiyan dikin. Navê min Şevzan Mehmûd e, ez lîstikvan û derhênerê şano me. Îlyan nizaniba xwe, ez ê şûnayê baxim, ez dibêjim keça me Îlyan e, emrê ye na sê sal e. Ez jî Barîn Reşo me ji bajarê Hesekê û ez jî dayik im li vê derê. Carna jî dirim diresimîn. Berê min karê govendê dikir, mamoste bûm. Min li akademiyê xwend û piştre ana dayik im. Li malê min demekê heta piştre karekî bikim. Ez dibêjim siberoj xweş e. Wê siberojeke xweş be. Ez kesekî Bawer im, baweriya min heye ku siberoj wê xweş be. Hebekî zehmet e, lê wê tav piştî vê ecacok û baranê wê derkeve. Ê min jî ez dibêjim her piştî zivistanekê buharek heye. Piştî van qerbalixê ku ana çêdibin wê piştî wê xweşayî jî heye. Wê siberoja me jî xweş be. Dixwest ez vê bêjim wê naxweştir got. Min destê ava gemariye xwarin nadin me xwarinê nadin me lê ez ana narim. Av tune ye av tune ye tuwaletê wan gemarî ne xwarinê nadin me wek hembil gul ploster şawarma pîtza patatê qelandî her tişt yo nadin me pîs in çikûs in law Xwedê li wan. Yani tu çi difikirî tê bikî di pêşeroja xwe de? Pir tişta. Keman ji aliyê karî Ha pir tişta pir tişta. Mînak? Ez dixwazim bibim muzîkjenê kemanê yekî yeke pir bi navdar bim, pir xweş kemanê lêxim û di aliyê xwendinê de bibim dîroknas yekî kêfa min ji dîrokê re tê. Lê mixabin branşê dîrokê li vê derê ne berfireh e. Yani tu nikarî tiştê ez dixwazim bixwînim. Ku ez bixwînim jî divê ez herim erebî bixwînim, mejalê kurdî de tune. Hew. Tu dixwazî siberoj çawa be? Jiyana çêtir be bi gelekî jî. Erê. Tu dixwazî pêşeroja te çawa be? Ez dixwazim mamosteyên ku di dibistanê de hin ana di hin di branşa de mamosteyê me tune ne. Ev bû 25 roj em diçin dibistanê hîn nîvê mamosteyê me tune ne. Em em gihîştine nîvê nîvê beşê bes hîn mamosteyê me ne ê fîzya ne ê kîmya kes tune. Ew. Pêşerojekî xweş be bê bindestî be û em jiyaneke xweş berdewam bikin. Bê tirs û bê ew jiyan bajarê xwe vegerin. Li vê derê derfetê ê kar çêbibe. Ku ana li vê derê mînak ez kanim doktoriya muzîkê bixwînim. Eger min doktoriya muzîkê xwend li vê derê wê fêda wê çi be ez ê mecbûr bim ya bibim mamosteyekî dibistanî yan jî mamosteyeke normal an jî ji bo karên cuda bes doktorî li yanî ku li vir pêşkeve weke bajarê cuda yanî hem ji aliyê xweşbûnê de hem yanî rihê min ez dihesim digihêje muzîkê û hem jî ji aliyê ku em karin bêjin aborî de pir baş ji muzîkê yanî aboriya wê xweş derdixîne jî a doktoriya muzîkê min pir carî xwestiye lê aborî li vê derê ne zêde û li vê derê xwendina wê bi taybetî tune ye. Dema tu di pêşerojê de dihizirî çi tê bîra te? Ez xwe hîna ez hîna difikirim hîna tiştek neketê vala min derbarê pêşerojan de. Ez heyecim wan tişta te. Tenê tiştê tê bîra min ez li ser dikim û lê dixim. Ez dixwazim bibim stûdyoyek min ê biçûk hebe. Ez xwe di muzîkê dibînim û di karê hendesa sewtî de. Hewa be. Walla di pêşerojê de ez dixwazim dikanek min ê biçûk hebe a qehwê. Û ez xwe dibînim ino ez cem'a dixwînim û li mihna tib dixwînim. Ez bibim şanoger. Spas. Ez bêjim. Ez xwe dibînim di beşê teknolojiya, di beşê bermecê. Ez dibînim ku lîstikvanekî dramaya kurdî bim. Pêşerojê gelek tiştên bîra min dixwazim bikin. Mesela ana ez dixwazim fêrî yanî fêrî kurdî bêhtir bibim. Ez ji xwe re pirtûka deynim yanî pirtûkên min çêbibin û tiştek din jî heye. Belkî cudayî vir be bes ez dixwazim fêrî kamîlê gelekî bibim. Spas. Spas. Te got çi? Ez bi xwe ez bi xwe dinivîsînim. Mustaqbelen ez dibim nivî min mezin be. Fehaliyen du pirtûk min hene. Pirtûkek min çap bûye û yek jî hîn yek berî vê du sal e çap bî û yek jî hîn ne çap bûye. Ji bo me'redê em hazirtiyê dikin, me'red Şehîd Herekol. Lê ez dixwazim taban ez hîn nebime katîbê, fe katîbê yanî navek pir mezin e. Lê înşallah mustaqbelen ez dixwazim yanî ez bi wê navê gînim. Fe taban tiştê ez yozde dikim jî gî muteleq bi Efrîn e. Lê ez û bi hêvî me ez rojekî vegerim Efrîn. Ez dikarim vê behsa xwe bikim, ciwanekî Rojava me, hîna hîna emrê min ez piştî demekê dikevime 27 de. Di emrekî biçûçik de me gelek tişt dîtin. Ji bo paşerojê rastî pirseke gelekî zehmet e ku mirov karibe bersiva wê bide. Ez dubare ez ê bêjim ji ber ku em zarokê şer in, Jiyana me hemî surprîz in. Îro em li vir in, sibe kî zanê em ê li kur in weke ku gotî. Dibe ku ez piştî çend sala xwe baştir di xebata wêjeyê de kûr bikim, hin pirtûkin dî, wergerin dî bikim, baştir zimanê xwe nas bikim. Dibe ku jî ez heta saeteke din ne li ser wê dinyayê bim jî, ji ber em nizanin ji vê gavê heta vê gavê çi pêkî re çêdibe. Dema em kesayetê xwe dinerin, pêşerojekî pir baş di serê me de, di aqilê me de tê avakirin ku ya yekemîn ew e, êdî gava yekemîn ku her mirovek yan jî her netewek êdî rehet rehet bi zimanê xwe biaxive rastî jî ev yeka hanê pêşerojekî pir baş dide avakirin. A duyemîn jî ew e ku pêşerojekî bi aramî, bi xweşî, bi her kes di nava çandê xwe de, di nava koka xwe de, di nava zimanê xwe de, di nava civaka xwe û malbatê xwe de bi aramî bijî. Ez bawer im wê pêşerojekî pir xweş were avakirin û pêşerojekî bi aramî, pêşerojekî bê kesên desthilatdar ku bihêlin ew kesê hanê her tim û daîm di nava metirsiyê de bimîne. Na, ew kesayetên han yan jî çi civak be, çi kesayet be, zarok be, jin be, aramî bijî, bi zimanê xwe biaxive û xwedî li çanda xwe jî derkeve. Xwedê tevkîra ku sêt fikirim a niha ez dixwazim vegerim bajarê xwe Sirêkaniyê. Ava herî muhim cem ne. Tiştekî din jî heye tu pê? Tiştekî din na. Bes vegerim bajarê xwe Sirêkaniyê û bes. Tiştekî din tune ye. Yanî dema ez wek kesayet, wek jinek kurd di pêşeroja xwe difikirim, yanî wekû mînak deh salî din, 20 salî din, di wek kesayet de yanî ez wêne wênexêziyê bikim. Yanî dîroka kurd ku derbas bûye, dîrokê me yê hezar salan, pêşengê me yê kurd, mînak ez wek jinek kurd, pêwîst e di pêşeroja me de hepsexana Neqîb çi kiriye ji dîroka kurdan re neyê jibîrkirin. Ez dixwazim di wênexêziya xwe de ji civakê re bidim diyarkirin ev hepsexane neqîb e. Vê jina kurd ji civaka me re ev kir. Ji penaber im. Ji penaber im bes penaberî di welatê xwe de me. Yanî wek ez wek jin bifikirim ku dilê min dixwaze ez derkevim dewletek derve yanî derveyî Kurdistanê jiyan bikim yan bajarekî derveyî Rojavayê Kurdistanê jiyan bikim na. Yanî ez qet vê tiştî nafikirim. Ji ber yanî girêdana min bi Rojava re pir zêde ye. Yanî tê zanîn ji xwe destpêkê min diyar kir ku ez ji bajarê Efrînê me û Efrîn bajarekî dagirkirî ye. Yanî anha em nikarin derbasî bajarê xwe bibin. Ruxmî vê yekê negiya asta ku ez ji Rojava jî derkevim. Ji ber hêviyê me ew e ku rojek vegera me heye. Yanî xewnê min hebûn ji yanî belkî belkî pêşeroj niha ji bo min tiştekî ewqas reş e ji ber ez nema vê rehetiyê dibînim. Lê dema bajarê min hebû xewnê min ne hûn bûn. Pêşeroj min didî ku ez li çiya me li wê çiyayê min gilorî ava kirî, gilorî gundî ji ber ez keçikê gunda me. Di wê demê de pêşeroj li cem min tiştekî pir zelal bû. Zelal û hetmî bû. Xelas rojekê were ez ê wilo bikim yanî. Israrê min zêde bû lê şikestinek hatiye çêkirin di şexsiyê min de. Ev şikestin hinekî wilo ez qels kirim. Belkî min ji ber koçber im yanî. Bi vê vê awayê deng dikim. Em darin gund gund digerin. Ji ber ku em digerin navê me sînema gerok e. Gundên Kobanê yek bi yek em hewl didin ku li hemû gundan fîlman li wir nîşan bidin. Armancê me ew kombûna ye li ser şaşake mezin bi hev re temaşekirin. Ew hestê sînema hestê temaşekirina fîlmekê di ser şaşeyeke sînemayê de ser perdê. Çandek heye pir cuda ye ku tu fîlmekê li mal temaşe bikî û tu li herî bi rengekî sînematîk temaşe bikî. Feva çanda li cem me pir kêm e. Ji ber wê em vê karî dikin û hem jî dihêle bandorek çêbibe ku belkî xelk sînema nas bike, belkî yek bixwaze bibe kemîrevan, yek bixwaze bibe derhêner, yek bixwaze bibe lîstikvan. Lê ku nedîtibin ke çawa bixwaze bine. Fe ji ber wê ew ê em vê karî dikin. Min jê re got, min got te ji bîr kir tu bibîjî tu derhenêra filmekê li ser belgefilmekê li ser vê karî me çêdikî. Tiştê pir girîng ji bîr dike. Erê belgefilmekê jî ser sînema gerok çêdikim. Babayê min got. Em jî hîro li vê derê eş dibine 50 salî din 100 salî dinê kesek muşkil me bîr bikin. Kesek yanî Çi me kirî kî baş be, çi çi tiştê te kirî ji xwe re merîkê bikir. Min tiştekî ji ji qewqeyê derkeve û jor hinekî dor xwe binêre bifikire zanibe ino em muaqet li vir in yani em kê her ne. Û gereka demê ku em li vir bin jî qonî merîkanê merî kêfxweş be. Û dem ne hene ji merî ne kêfxweş e jî berî merî wa ew bike û tiştana jî hemêz ke. Ne bibêjin wala problemê me heye çima wanî wanî tiştek însanekî her tişt vê re derbas dibe. Bes pêşeroj min war gotî ez jê natirsim bi her tiştê wê jî. Ev karê seydvaniyê ku dikin ji bo wan belkî pir xweş bê. Her kes karê ku dike ku bi hezkirin neke tê de helbet bi ser nakeve yanî. Her karek bi hezkirin xweş dibe, bi hezkirin bi te re derbas dibe, bi hezkirin tu bi zehmetiyê wê nahesî. Yanî wek pêşeroj ez bi xwe pir jê ditirsim yanî. Ez pir pê de difikirim yanî ew bi aqilê xwe pir pê diêşînim. Bes hêvî dikim ne wek ku ez jê ditirsim ne wek ku ez wî hesabê pir mezin dikim. Yanî hêvî dikim ne werka wê. Spas. Spas xweş. Min dev ji pêşerojê berday. Tiştekî bêlî zelal tenê ye û yanî ez na pir fikirîm. Heyata ji hevalê min pirs kir, min mêjî xwe esirand, esirand, esirand. Tiştekî pêşerojeke diyar tune. Ew jî ji ber rewşê giştî bandorê dike. Yanî ew guhertinên ku ne tenê Rojhilata Navîn e, berê me diko Rojhilata Navîn, niha bûyê Ewropa jî û her der. Dinya bin guhê hev ketiye, tiştekî zelal tune û serê xwe mîjînim pêşerojê de me fikire. Ez pir dixwazim hunermendê mezin ê navdar King ez pir dixwazim Ciwan Haco jî bibim. Ez pir pir dixwazim.